Serokê ENKSê Mihemed Îsmaîl ji Qamişlo mêvanê me ye. Kak Mihemed ev dema te baş be spas tu mêvanê Rûdawê ye. Hûn çawa li peyama Ocalan û banga wî dinerin ji bilî pêşwaziyê? We me pêşwazî kiriye û bi rastî em erênî dibînin, em gaveke pêngaveke girîng dibînin di vê qonaxa he de. Qonaxeke hestiyar e ku miletê me û kêşeya Kurdî û dever hemî tê de derbas dibe. Kurd îro wed'ê heger yê Sûriyê be, yê Kurdistana Tirkiyê be, Kurdistana Iraqê qediya Kurdî di merheleyekî muhim de derbas dibe, guhertinên giring di mentiqê de jî çêdibin. Di vê yekê wextê guhdan bi aliyê aştiyê û demokratiyê û wê mecalî de çêbibe, miletê me belkî mifayekî baştir jê bibîne. Nexasim miletê Kurdistana Tirkiyê û qediya Kurdî di Kurdistana Tirkiyê. Eger bi çek ev hevqas sal e tiştekî tehqîq nekirin û tiştekî bi dest xwe ve neanî, bi diyalogê û danûstandinê pêngavên berçav teqrîben hene. Dikaribin hilbijartina de rêjeyekî baş miletê me hêzekî rêjeyekî baş bînin. Heta di belediyata de karin rêjeya du qat ji tiştê berê got tehsîl dikirin karin bînin. Her wesa qediya Kurdî li Kurdistana Sûriyeyê girîngiya wê heye bo çekdarên PKK ji bê fuamek çê bi herin welatê xwe û xebata xwe li derê Kurdistana Tirkiyê bikin. Bi tir karibin bi qediya Kurdî li Sûriyê jî ser dikeve û li Tirkiyê jî ser dikeve. Çawa yani ev ev bangewazî dê çi bandora xwe li ser Rojavayê Kurdistanê bike? Rojavayê Kurdistanê girîngiya wê heye nisbetî eleqedar e yanî pkk li vir hebû û cihê nakokiyê û cihê zehmetiyê û cihê tengaviyê bû. Di miletê me re û navbêna bûn cihê nakokiyê navbêna hikûmeta Tirkî jî mahana mahana pkk êrîşî deverên Kurdî yê Kurdistana Sûriye jî dikirin. Ji vê yekê eger ev bangewaza Birêz Abdullah Ocalan Wê yanî hemî dewletê dinyayê Amerîkan wa jî pêşwazî lê kiriye û gav pozîtîf dibîne etrafê dewlî navdewletî ku karibe qediya Kurdî li vê dirê. Şansê me yê baş, şansê başî Kurda ku heger Hemas û Hizbullah û wana sîlah wa tefandin pkk bi projeyek prosesekî siyasî prosesekî aştiyane ku karibe yanî ne bi şer û ne bi kuştinê û ne bi wêrankirinê ku ji vir derkevin yan di Kurdistana Tirkiyeyê yan Kurdistana Iraqê. Berê xwe bidin saha xwe wê batir bi tir xizmetê li wê de jî bike bi tir qediya Kurdî gavin baş bînin her wesa rehetî û piştevanî kevin navbêna Kurdistana Sûriyê û hereka siyasî û vê qonaxa ku Sûriya tê de derbas dibin. Belê. Mişkila arîçeyê ku nav hêzên siyasî Kurdî de nav Demokratê Kurdistan û Yekîtî Nîştîman û nav pkk û nav hizb partiyên Kurdî vê dirê ecoarê me baştir dibin, xweştir dibin. Ew meselê tengaviyê û zehmetiyê û tundûtîjiyê ji nav hêzên Kurdî derbas dibe. Kurd karibin bi hevdû re têkiliyê bikin, her yek piştevanî bir li alîkariyê aliyê perçê ku ew tê de xebatê dike. Her yekî zanibe mentiqa xwe de çawa xebata xwe bike û çawa nêrînê xwe bixwaze û çawa hiqûqê welatê xwe bixwaze. Çi gav nabavêje. Derfeteke siyasî peyda dibe du roj diyalog ji salek şer çêtir e. Salek diyalog ji du saetê şer çêtir e. Tekîd dikim. Gelek kes dipirsin ka gelo danûstandinê we û aliyê din yê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê gihiştine kuî derê hûn û peyenekê? Taban piştî dest pêşxeriya cenabê Serokê Hêja Kak Mesûd Barzanî û dîtina wî û Kak Mezlûm bi hev re herwesa piştî wê dîtina Encûmena Niştîmanî Kurdî li cenabê Serok ew dest pêşxeriya ku em karibin yanî nêrîneke Kurdî hevbeş çêkin û şandeke hevbeş herin Şamê bi hev re. Ew nêrîna Kurdî ya hevbeş ge em karibin du beşê wê ne muwa dibînin. Beşek ser serans nêrîna me ser seranserê Sûriye Sûriyekî çawa ye pêşeroj û beşek ser hiqûqê Kurda Kurd Sûriye de çi dixwazin. Ew nêrîn bi arîkariya Amerîkana û Fransiya Me kariye me roja duduê siyê me nêrîna xwe dayî wa etrafê peywendîdar. Her wesa em li hêviya ku civatek çê bibe navbêna Encûmena Niştîmanî Kurdî û PYD'ê de her wesa bi hebûna Fransa û Amerîka û Kak Mezlûm. Ev civat em niha li bendî wê ne heta çê bibe. Nêzîk gorî agahdariyê me nêzîk civatekî wiha Kengî kengî ev civat yanî hûn û PYD bi amadebûna Mezlûm Ebdî û Emrîkî û Ferinsiyan re hûn ê bicivin. Belê. Baş e kengî ye civîn? Rêkeftin rêkeftina me wilo roj destnîşan nebûye ser aliyên peywendî aliyê got yanî garantîdar in Amerîka û Fransa ka heta kî dereceyê her du kaxetê me nêzîkî hev bibînin ku karibin wextê munasib de gam li hev rûnên. Em hez dikin ku me nêrîna me nisbetî ji aliyê me ku Encûmena Niştîmanî Kurdî nêrîna me 100% Kurdî ye. Tiştekî metalîbê hizbî ji meclisê û daxwazê xwe me nexistinê, nêrînê xwe, helwêstê xwe me nexistinê. Me daxwazê Kurdî xistinê. Tişteke ji bo Kurda ye, ji bo miletê Kurd e, ji bo qediya Kurdî ye. Ew tişta ku 57 heta niha hereka siyasî Kurdî metalîbê welatê me wê dixwaze, me ew xistinê. Baş. Nerîna aliyê din ji we re nerîna aliyê din ji we re hatiye ya PYD'ê? Hêna yanî hat ji me re carek do ne bi navê PYD'ê bû. Me gotiye ka divê rêkeftin ku em û PYD'ê bin. Bi navê kê bû? Çawa? Bi navê kê bû ew nerîna ku ji we re hatibû? Nizam bi navê Lijna Tehdîrî mutemerekî tiştekî wa bû. Me me gotiye divê navekî em bizanin îtîfaq re encûmen û PYD li hev rûnên bi hebûna Fransa û Amerîkana û wan jî got Kak Mezlûm gote ev tiştek şaştîk çêbûye em em ê em mijûlin ku em civatekî wiha bikin. Baş e. Ew nerîna ku ji we re hatibû û nerîna we çiqasî li hev dihat? Çi nakokî hebûn? Li ser çi xalê? Tiştê Kurdî nêzîkî hev. Wek min got eger em yanî me tiştê xwe hizbî û tiştê xwe meclisê me nexistinê. Eger ew jî tiştê xwe xas taybet nexin nav wan kan xala de weko meselê Kurdî bin ser nahiyê Kurdî û hiqûqê Kurda û pêşeroja Sûriyê em çawa dibînin meselê siyasî em ê gelek nêzîkî hev. Tu dikarî piçekî zelaltir ji min re bikî mamoste Mihemed yanî ev tiştên ku girêdayî bi mafê Kurdan çi ye ku hûn her du alî li ser yanî yek nerî. Mafê Kurda bawerî bi hebûna miletê Kurd di bingehîn Sûriye de her wesa çareserkirina pirsgirêka Kurdî Sûriye heqê miletê Kurd zimanê wî kultura wî tarîxa wî bikeve menhecê bawerî pê bibê bikeve destûra Sûriye de her wesa yanî Sûriya pêşeroj Sûriyeke fire hizbî fire netew cihê hemî pêkhate û hiqûqê hemî pêkhate tê de hebe. Her wesa şêwazin ku wekû metalîbê me tê xwestin xalek dosê nisbetî Sûriya bi giştî çawa em dibînin wekû nêrîna Kurdî û hiqûqê Kurda jî tê de ser vê kê. Ema wextê her yek ji me vêca mewaqifê xwe yê siyasî tiştê xwe yê hizbî û siyasî têxênê yê ew ê hinkî em ê nêrînê me wê ne wek hev. Em Îtîfaq ew e ku em hemî tiştê xwe dane alîkî nakokiyê got nav me de û xîlafatê heyî û ew me dane alîkî muqabil ku em belge belgenameyekî hevbeş çêkin her wesa şandeke hevbeş herin Şamê. Ji bo va her du xala ez dibêjim ne gelkî zehmet e ku em karibin rêkevin bi hev. Di demeke gelekî nêzîk de egerek heye ku şandek pêk were? Şandeke hevbeş. Walla em em ceddî ne encumena nisbetî ji aliyê me ve em gelekî ceddî ne. Me beyanameyekî derxistiye ku tesîda îlamî û şerê îlamî çênebin ku nav ev zemîna peyda bûyî di nav miletê me de em istismar bikin menaxekî baş peyda bûye di nav miletê Kurd de û çavê Kurda hemiya li vê şanda heye ku nûneretiya qediya Kurdî û miletê Kurd bikin Şamê daxwazîkî Giştî ya miletê me heye, îradayek muşterek heye. Em ji vê nehiyê ve gelekî cedî ne û me roja ewil ya di dua me nêrîna xwe rasten arasteyî etrafê garantîdar kirin. Em ji aliyê xwe ve gelek cedî ne. Giringiya wê dibînin û mehma ehemiyeta wê dibînin ku miletê me pêwîstî pê heye di vê qonaxa. Baş e. Şanda hevbeş eger pêk were tenê hûn ê dîsa hûn û PYD bin yan wê berfirehtir bibe? Wala ser tîfaqê ye. Ka bê çi em ser çi dirêkevin. Rêkeftineke ku da me her du şanda de çêbe. Baş e. Lê hûn nabînin ku dem diçe, yanî Kongreya Diyaloga Niştîmanî li Sûriyê. Li Şamê hate lidarxistin, Kurd tê de ne beşdar bûn weke partiyên siyasî. Wekî din jî niha behsa hinek guhertinan di hikûmeta niha ya li Sûriyê de tê kirin. Yanî ev qas dem derbas bû nepêkanîna vê şandê gelo nabe kelem û asteng li pêşiya we ku hûn berê xwe bidin Dîmeşq û daxwaza mafê xwe bikin? Em ê xwe amade bikin. Mesela Sûriya taban ew mutemerê diyaloga got Sûriya de çêbûyî gelek şaş bû. Miletê Sûrî tev dê jî jê nerazî ye. Pêkhatê Sûrî hemî jî ne dilgiran jê. Me wek Encumena Niştîmanî Kurdî em belkî 10 15 kesê me bi xwendî bûbûn me em neçûn me hazir nebûn. Me digot em ê rê bidin ji bo yekhelwêstiya Kurdî. Em û ya dî jî şêwazê ku ew kongir pêk hatê dawatê şexsî bûn ne bi navê em em ne wek postekî dixwazin em ne mensibekî dixwazin em hiqûqê miletekî dixwazin. Ji vê yekê vê dawa ji me re bê wekû Encumena Niştîmanî Kurdî. Wekû wextê baweriya me me neynê wekû Kurd em nûnerê Kurda herin em wekû eşxas û kesayetî naçin tu mutemera jî hazir nabin. Em ê xebata xwe bikin. Xebata me berdewam e ji bo maf û hebûna miletê me Hundirê Sûriyê de di hemî asta di hemî mecalatan. Ji vê yekê îro rast yanî şanda me ku pêkhatî bi nêrîna me dest me de bi derfeta munasib wextê ku dewleta Sûrî amade bibe di hîwarê de û destê me dirêjkiriye ji bo diyalogê bi rejêma Nehra ya taze ra Sûriyê de ke em karibin hiqûqê miletê xwe bigihînin wa. Vêca nêz zû dereng Yanî bêyî pirsgirêka çareserkirina pirsgirêka kurdî çaresera arîşeyê Sûrî çareser nabin bi tekîd. Gelekî spas. Ji ber ku Kurd pêkhateke bingehîn in Sûriyê de. Gelekî spas bo te birêz Mihemed Îsmaîl Serokê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ENKS'ê ji Qamişlo tu mêvanê me bûyî. Gelekî spas.